Ev gelek cara me gotî ez ji bajarê Dirbêsiyê bi dayik bûm û ji bajarê Serêkaniyê min ana mala min Helebê û ev bû dor çel rojê ez hatim Kurdistanê. Berê gelek cara ez hatim Kurdistanê lê ev 35 sal ev cara ewlî ez têm piştî rizgeriya Kurdistanê. Piştî azad bû ez cara yekemîn ez têm Kurdistanê. Nayê gotin em bêjin pir dor 300 stranî. Yani birayê min Ustaz Muhammed Ezîz Şakir ji mir çêkiriye. Û em berdewam dikin ji sala 69 îzga Bexdê de tomar kir. Sala 69 heta 79 piştî wê navbêna Sûrî û Iraqê xirab bû. Hew wek dibê imkanî hebû ez bêm îzgê ez tomar bikim. Piştî wê îcarê nema karîm bihata ma. Hege wê çaxê mîdyê Kurdî hebana wê ana dewra min gelekî di mîdyê Kurdî jî heba. Lê miqabil ana mîdyê Kurdî wek tê bêj heta ana min jê xwe tê netî sed sedî dê yanî. Yanî yanî mafê min nehatî dan ji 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 mîdyê Kurdî. Yanî di heqê min de mafê min nedane. Ez min hunera me ez dernakim daweta yani şevek çê bibe şevek çê bibe ez derdikevim. Lê dawet gine dostkî pir ezîz bi ser min ya diriya dostekê be ez dernakevim daweta ez ez hunerê xwe muxate dibim. Yani hunerê min ser me gelkî delalî hunerê min pêşiya wek tê bêje aboriyê a madî yani. Yani hunerê min ser ser her tiştê re ye. Ez parêzim ji tiştê madî ya mesela bikim aciz navêna xwe û dostê xwe ya mesela şevekê mesela heqasî nedim nayê me ve cem mumkin.